Rêxistina netewên girtî UNICEF ji bo zarokan îro daxuyaniyek belav kir û têde daxuya kirin ku ji destpêka krîza Sûrî ya ji sala 2011 ve taneha, sala 2018 sala herî metirsîdar bû li ser jiyana zarokan û eşkere kir ku 1106 zarok di encama şer de jiyana xwe ji dest dane. Rêveberiya Kariya Rêxistinê Henrietta Fore te kes kir ku hejmara zarokên jiyana xwe ji dest dane bêhtir ji 1106 zarokan e. Lê rêxistinê bi tenê karî bû bikê wê hejmarê. Henrietta amaje bû wê yekê kir ku mayîn çandî li seranserê Sûriyê sedema sereke bû ji bo kuştina hejmarek mezin ji zarokan di sala borî de û di encama teqîna wan mayîn çandî de 434 di navbera kuştî û birîndar ji zarokan ketine. Rêxistina UNICEF bal kişand ku di sala 2018 de 262 caran êrîş li dijî navendên wan yên tunduristî û fêrkirin hatiye kirin. Di vê derbarê de jî Henrietta dilgiraniya xwe ji bo rewşa Idlibê ragihand û got ji bo zêdebûna tundutujiyê di heyama çend hefteyên borî de 59 zarokan jiyana xwe ji dest dane. Ji ber astengiyên jiyanê li her du kampên Errokban û Lhol û gihiştina 240 zarokê bi tena xwe ji bo kampa Elhol her wiha jiyan ji destdana 6 zarokî bûn sedema ku bibe cihê guhdanê ji aliyê rêxistina UNICEF ve. Li gorî amarên Tora Sûriya Mafê Mirovan ku ji destpêka krîza Sûriyê 15 adarê sala 2011 ve nîzîkî 28500 zarokan jiyana xwe ji dest dane.